Parastina reva an ku meşru müdafaa çiye gelo? Yekî û biraya xwe gundîkê xwe avêtine herdê û lê dixin. Ev kes jî kêra bêrîka xwe derdixe û diweşîne û yekî birîndar dike. Gelo yargıtay çi biryar dide? Ji bo parastina reva bêqebûlkirin henek şert û merc lazim in. Çi ne ev? Şertê êj bo êriş dike çi ne? Yek, hewceyê êrişkî bê mafdarî hatibe kirin. Dido, mafê we hatibe îhlal kirin. Sesê, êriş û parastin di heman demê de hatibe kirin. Yani her du demekî de bin. Şertên êj bo xwedparêze çi ne? Yek, xweparastin hewce û pêwîst be. Yek tê ser we de hûn dikarin li wir harin. Lê hûn dibin ez cê mêrtirim û harin ser de ev nabe xweparastina reva. Dido, parastina reva û êriş bi rêje be. Yani qeweta wan wek hev be. An nêzê hev be. Yekî kul mavêt be we. Lê hûn harin bi kêr an bi sîlah lêxin ev nabe. Ger we bi tirs, kelecanî an bi endîşe sînora parastina reva derbas kiribe. Ev çi bibe? Em werin mînaka me. Dadgeha bilind yani yargıtay biryar dide. Yekî û biraya xwe gundikê xwe avêtine herdê û lê dixin. Pêşî te jî nava wan de husumet û neyarî hebû. Ew kes çi dike? Nikare ji destê wan derkeve, ew jî kêra bêrîka xwe derdixe û diweşîne. Kêr li singê yekî dikeve û birîndar dibe. Dadgeha destpêkê ceza dide. Dadgeha bilind jî dibe ev kes dikaribû kêrê li piyê wî kesê bixista. Lê çûye singê wî xist ev nabe parastina reva. Lê di domîne wî rewşê de bitirs, kelecanî an bi endîşe wî kêrê weşandiye û sînora parastina reva hatiye derbaskirin. Cezayê ku dane wî kesê xira dike û beraat dide. Yani we bitirs, kelecanî an bi endîşe sînora parastinê reva derbas kiribe jî ceza nayê birandin. Li dadgeha parastin zav giring e. Parêzerê we dibe ku we ji cezayê giran xelas bike. Gelo distê keve mala we û li oda we ya razanê hûn wî bikujin. Dibe parastina reva. Şîreva da binivîsînin. Bimînin xweşî, bimînin Kurdî.